Yekem roja Newrozê ye. Xelk bi germ û gor berev cihên seyrana ve diçin. Ji aliyekî keyf û xweşî, ji aliyekî din delîve ye ji bo karkirina hind kesan li ser wan rêyan demê xelk dişît seyranê. Nûke li navçeya Qaravayê wekû cihekê diyar ye xelk ji bo seyranê seredana vî cihê dikin û xelkek di keşûhewayekê ewr û heta de lê di niha de heta û zortir bûye li piştî dane nîvro lewra xelkekê zor seredana vî cihî kiriye ji bo yekê roja êkem a Newrozê derbas bikin. Çawa hesta xwe tu derdibirî beramber êkem roja Newrozê? Wellahî bi rastî ev Newroze ez bînim gelek xweş bi Newroza ev sal e. Xelkê hatî bes ev cihe nehatîne vê bi taybetî çûne wê vetir. Û ev Newroze bi taybet e gelek xelk mişeyê hatiye virê û cihekê xweş e. Bes ez hêvîdar im înşallah vê neqlê ev hemî hizbe bigihne netîcekê baş ev ê miletê ji vê qeyranê derbas bikin bi izna Xwedê. Dixwazim em ya ev e. Xudankarên li ser van cada kar dikin, dibêjin di helkeftên mîna Newrozê de delîvên karî ji bo me pitir lê dihên, lewra seyranî û cade dibin jêderê dahatê me. Yekem roja Newrozê xelk çite seyrana. Me bi delîve zanî ku bêne ser vê cadê va kursîka û va elema bifiroşîn, firsateka şûlî ye. Rizqekî bi xwe peyda kein. Me jî dar û rejî û ê xwe berhev kirî bû xelkekî da alem dara ne biritin neke dibêjin me pêşwaziya Newrozê ya kirî bi dara û rejiyê û her me jî ya xwe berhev kirî bû her tiştek. Xelkê hatiye sefrê û delîveka xweş e û bi alemê rojeka xweş e û elhemdulillah em ê tiştê xwe difiroşîn û. Yekem roja Newrozê. Xelkê sinûrê parêzgeha Duhokê di keş û hewayekî ne cîgir de derbas kir. Lê hejmara xelkî berev cihên seyrana dem bo dem zêdetir lê dihat. Lê ewa seyraniya dixwast hevgirtina aliyên siyasî ye û derbasbûne ji wan qeyranên di niha de di rojeva Herêma Kurdistanê de. Sîpan Amêdî, ANRT, Duhok.